Niha em rageşiya di navbera Îran û Îsraîlê de fêm dikin ku helbet ev demeke dirêj e dijminatî di navbera wan de heye û her carê şerê hev û din dikin. Lê vê carê rewş pir cuda ye, vê carê şerê dewletan dest pê kiriye. Dibe berê bi wekaletê bû, biriya hindek koman bûn, lê vê carê rasterast şerê hev û din dikin. Em ê niha jî behsa armancên Îsraîlê bikin. Îsraîl ji vî şerî çi armanc dike? Di 2024 an de Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu ev nexşe li civîna Neteweyên Yekbûyî hildan. Wekî ku bêje ev armanca Îsraîlê ye. Tê de çi hatiye xêzkirin? Ew jî Korîdora Dawûd e. Korîdora Dawûd ji erda Îsraîlê derbasî Sûrî dibe. Di başûrê Sûrî wekî Qunêtra, Siwêda, Der'a û her wekî din diçe digihêje Tenefê. Tenefê baregeheke Emerîkî ye li ser sînorê Sûriyê, Iraq û Urdunê ye. Hûn li vê derê dibînin bîner nêja ev cihê ku hîna rengê kesk e baregeha Tenefê li vê derê ye. Korîdora Dawûd wê derê derbas dibe digihêje Dêrezorê. Di Dêrezorê re digihêje Hesekê û di Hesekê re digihêje herêmên din ên Rojavayî Kurdistanê û piştre diçe Herêma Kurdistanê ango Başûrê Kurdistanê. Ev armanca sereke a Îsraîlê ye ku vê gavê li dû ye, li gor ku Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Natnyaho ragihandiye. Lê ji bo ku ev korîdora han çêbibe pêdiviya wan bi ewlekariyê heye. Ew dibîne ku yê gefê li vê xetê dixwe Îran e. Yanî divê Îran bê bandor bikin, Îran bê hêz bikin. Li gor daxuyaniyên fermî yên Îsraîlê ku derdikevin. Ji xwe ew jî dibêjin gerek bernameya nuklerî bi temamî ji ortê rabe û hêza Îranê qels bibe. Heta hindek daxuyaniyên wan derketin dibêjin ku em ê sîstema yan jî rejîma Îranê bidin guhertin. Ji bo ku gef nemîne vê gavê şer li dijî Îranê hatiye destpêkirin. Di wê nexşeya ku Netanyahu bilind kiribû bîner nêja, hindek dever bi reş mohr kiribûn, hindek dever jî bi kesk mohr kiribûn. Yên kesk dibêjin ku ew ê bi wan re danûstandinan bikin, bi wan re peywendiyan û peymanan girêdin. Wekî Urdun e, wekî Misr e û her wekî din. Lê devera ku hatiye reşkirin Îran e. Yanî ji wê çaxê de Îran wekî armanceke xwe ya sereke nîşan daye. Ji bo pêkanîna vê armancê pêdivî bi ewlekariya Îsraîlê heye. Li gor şîrove û her wekî analîzên derdikevin. Hetanî ku vê armancê ji pêk bîne, wek dibêje dijminê wê ê sereke di Rojhilata Navîn de vê gavê Îran e. Ji bo wê çendê êrîşên xwe li dijî wê dijwar kirine û ev demek e em dibînin ku tevahiya dinyayê pê re mijûl in, Îsraîl jî li dû vê korîdorê ye. Ev korîdora han li gor ku dibêjin wê bibe yek ji korîdorên herî girîng. Çima? Ji ber ku êdî Îsraîl bi taybet piştî şerê Xezayê wê bibe dergehê Ewropayê. Ji bo vê armancê îro vî şerî bi giştî dike û ji bo ku Îsraîl bibe welatekî serwer li tevahiya Rojhilata Navîn û êdî bibe riyek ji bo pevgirêdana parzemînan bi hev û din. Yanî şerekî enerjiyê ye, şerekî bazirganiyê ye ku îro Îsraîl dide meşandin.